Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Kobanê menalîne Kobanê yadê min dişîne Kobanê menalîne Kobanê yadê min dişîne Wargeha şêr û pilên gubazên çiya Wargeha şêr û pilên gubazên çiya Raba raba Kobanê rabay Raba rabay hevalê raba Raba rabay Kobanê raba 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 hevalê raba. Ji dîrokê re mûm û findî Kobanê navê bilindî Ji dîrokê re mûm û findî Kobanê navê bilindî Her çar hêlan serhildan û berxwedan e Her çar hêlan serhildan û berxwedan e Raba rabay Kobanê raba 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 hevalê raba. Bijît bijît. Şêro bi xêr hatî. Hekîm û tu jî bi xêr hatî. Em dest bernama xwe dikin bînerên hêja. Şeva hicranê dîsa em bi hev re ne. Dîsa jî li bin sîwaneya peyvê, hunerê, derbirînê, helbestê û hewldana zeftkirina ewrên xeyalê, xeyala ziman û deng û di hundirê birînên mezin de jî dîsan di xwe gerîn. Belê, hûn jî bi xêr hatine û îşev ji xwe mêvanê me, helbestvanê me û hunermend Şêro Dalînî. Hekîmo dîsa jî bi me re ye û Şêro ez ê dest bi rema kurt e, deqak deqe û nîvek. Ez ê helbestekê bixwînim ji bo birîna mezin a di vê Newrozê di rihê me de hişt. Çendîn em ditirsiyan jî ji vê adarê lê dîsa em tirsa xwe derketin. Belê. Zimanê Zimanê roja reş bi min re ye. Zimanê roja reş bi min re ye. Pinpinîkên êşa te jî bi min re ne. Goristanên te di hejmêrin. Qîrînên te bi bêdengiyê girê didim. Qêrînên te. Xwîn diherike. Rastî nayê gotin. Rondik. Rondik sondê dixwin. Rûbarên te nema vedigerin, ve nagerin. Dest, dest ji velerzîna axa te nagerim. Bager, bager diêşe, baran diêşe. Pencereyên dilê min jî diêşin Hesîçayê. Bager diêşe, baran diêşe û pencereyên dilê min jî diêşin Hesîçayê. Belê Şêro. Ka em li helbestê guhdarî bikin. Ez ji yekê bêjim. Belê. Em ji yeke wilo kurt e belkî car de kindir bê nizanim hesekê hesi çê ye Belê. çi ye nizanim. Belê. Hesekê li rûyê xwe bi neynûkan navê te dikolim. Li rûyê xwe bi neynûkan navê te dikolim vê carê. Vê carê tenê dergehê mirinê li pey xwe vekirî bihêle. Dergehê mirinê li pey xwe vekirî bihêle. Min bi xwe re kevirên xwe yên bi xwîn, dîwarên xwe, rê û kolanên xwe, cilên xwe yên şewitî, xetîrên vêxistî, Keskesorên xwe, qîr û axînên bêdeng, hêsir û keserên germ, xwestekên di singê de, hineyên nerm, ken û lîlandinên ji bo sibe, halan û baranan bi xwe re bibe. Bi xwe re bibe hesekê tu birîna nuhî jana kevnî berxê. Birîna nû jana kevn. Of of Hekîm tu bi xêrê hatî dîsa jî. Kam em ê çi bikin îşev? Dengibêjî. Tiştekî wisa ku em wisa naveroka wê zeft bikin tiştekî amade heye? Wê çi bêje? Ka ji me re bêje, eger ne bi dilê me bim nahêlin tu bêje. Belê Hekîmo, fermo. Emro. Emro, emro. Ne? Ew çi tiq tiq jê dî. Ka bê bê tembûr rû. Bê tembûr nabe. Dê. Emro sibe qîz û bûkê gundê me meşiya lewavê. Dera Beziravan çepil dirêja porkeca xwe dane pêşê Kinan û miskîna dê kotiya xwe dane dawê Qemera min a bi nîşa ser xatirê rezîl xwe dabû navê. Gelê gundî cîlano gî li gazin loma ji min nekin. Min sondxwarî tu cara ser ka xwî ku bara li tu kwî zû bûkê xelkê nakî merheba kê tu silavê. Gidîno ku bara min a nazik. Nazikî Nazinîn Felanî boşekê gicê golaxê murabe Etegê sînê bi sînegê Pelê xwe de şine ji berfê ji xulavê ji xulavê Heman dê ecemê lê. Dîlberê ji bo xatirê navê Xwedê ve ez bona te mirî me lê zalimê nizanim ax lê tu çawa yê. Emro sibe vê sibekê diçime Heleba şewitî. Ciyê gewra û rida dikê nîvê şevay me dixulxula Delal welatê xerîb û dûr û jêr da tu dirabû Wezê nexweşê bê hal bû nexweşê navacî bû Bê qewl û bê lêzim û bê kes û bê xwedî bû. Serê min ser balgî û balîfê çavê min xewê bû. Serê min ku guhê min li gudayê bû. Min serê xwe ji xewa şîrin bilind kir. Min dî cote pîrê keza serê min senî bû. Berxê yekî kefenê min dibirî, yekî me qis hildabû difisilan. Mirin emrê Xwedê ye, min ez dimirim. Min dî kubara min a nazikî nazenî xwe dabû ber pencerê. Bi xerema, bi dirhema kilê sibhanê dikire melek çavan. Bê dilberê xwezla min zanîba gavê din ji te ji kê re dineqişan wa dixemilan. Heman dê ecemê lê. Dîlberê ji bo xatirê navê Xwedê be ez bona te mirî me lê zalimê nizanim ax lê tu çawa yê oy oy oy. Erê wala bijî gelekî spas. Gelekî spas. Me ti carî ev sira bû di bernameyê de ya cara pêşî bû emro. Carekî got. Carek din jî me gotibû. Erê. Dê vê carê te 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 toz jê berda. Vê carê xweştir bû. Ê Şêro tu bi xêr hatî dîsa. Na xêr de bê Ka wek tu fedî dike wek. Na lo. Na. Ka em guhdarî bikin. Dostiya ye rê dirêj e. Erê. Ka tê çi me bixwîn vê carê? Vê carê binxet ez bêjim. Binxet. Fermo. Em her nî dihekîn. Bilûr. Bilûr xweş e. Sîrnak ji wî alî te. Ev jî fêrî meselê bûyî. De kerem ke. Min xet. Tu stran û şevistanî. Kelha di nav rewrewka asîmanî. Doh bû, doh bû min ê ji te re gotin bigotin, ber bi helbesta te ve straneke bi coş bigota. Min ser guhê xwe re neavêje. Di devê min de henase girêkên qirboxîne ji qeşayê. Ne xweziya bi par û ne heft xweziya bi nuha. Xweziya bi kurte kenekî taştêya her roja teng. Bin xet, de were tu wisa bi dengê min ve girêdayî ji hemî kesera me kanî nivînî di hemî xewnebeşan re. Di xew de, di xew de bin xwet xwe zer dikim xwe nava dêman, di bin rûyê xwe de xwe ji girî dikujim. Berxikê te yê birçî ez im. Welat ji mijankên çavan jî nêzîktir î. Binxet, gunehê stranê çi bû? Min navnîşana xeman bihêlî. Bi bez di refên Hacî Reşkan de li te digerim. Di cirmikên çavan de ji hemî lavayan re çavkanî. Baweriyê bi girnijînê neyê, ji tiliyan baranên germ li cênîkên te dibarînim. Xwe li dilê xwe dipêçe. Xwe li dilê xwe bipêçe, razên xwe bi xwîsiyeke zuha di guhê şevekê de bibêje û çavên xwe bigire bin xet. Havîn û xwêdana ji aniya rojê dilop dilop dibariya serê cotmemikên te zarokên min yên bê pizanin. Ji comerdiya awirên te yên sar, yên jar, yên har ne nankor im. Baweşên destê rastê ye dikim ku bimirim, tasa me yê bi ser xwe de xwe ser av dixim, cirnikên çavan tijî xwe yê li te digerînim. Te ji laşê mijê tazî dikim, de were, de were binxet û bikuje henaseyên mayî. Belê belê gelekî spas gelekî spas gelekî spas Şêro. Şêro ev li li ku hatî nivîsandin? Li bin xet yan li ser xet? Ne li ser xet û ne li bin xet. Li vir hatî nivîsandin? Li va cada, li va kolana. Ne ye ne ji zû ve yî? Na na ev dibe ku qasî ku min bêriya bin xetê kiriye ji ber. Piştî hatinê bû. Hatin yanî ji derveyî hatinê jî ji ber yanî ê te bi xwe hîna nû yî. Mesela koçberî û derbiderî û xerîbtî û di wê jiyanê de hest û jiyan yanî em bibêjin ew hêdî hêdî wê hêdî hêdî germtir bibe meselên bêrîkirinê. Lê ana çawa ye ana min dixwest wilo hinekî li xwe min kur were. Yaw çawa bêjim Berî niha jî carekê te ji min pirsîbû te çawa mesela binxetê Qamişlo ez çawa xwe ez jê dûr ketima yan na. Qamişlo gelek caran jê dûr diketim û û gelek caran jî em ez em xwe nedît ku ez ê jê dûr bikevim yanî. Mixabin ez ez jê dûr ketim û ez gelekî gelekî bêriya binxetê dikim. Nizanim. Bes dirêj bûye. Şêro lê li wir belkî yanî me ev munaqeşe kir jî ji xwe li li Qamişlî. Erê. Lê li gorî nifşê we em wisa bibêjin nifşê we bi xwe em bibêjin hewldana nivîsandin bi taybetî jî wexta em behsa helbestê bikin. Eger ne em bêjin rexnekirin na, lê nirxandin, ast, berfirehî, pirsa mijûliyê, yanî wilo mirov dikare behsa wilo tiştekî wilo bi dilê te bû yanî têkiliya we bi hev re, gurkirina em bêjin hev û dû li ser pirsa nivîsandinê, bi taybetî jî em behsa helbestê bikin. Ya di warê helbestê de ji xwe mabûna me di wê çarçovê de bû. Hevalê me dostê me yanî ew wana ew girmahî yanî me dida hevdu. Yanî gelek caran jî şevbihêrkê wilo me bi xwe xwe di nav hev re me li dar dixistin. Bi rastî jî gelekî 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 xweş bûn û nayên jibîrkirin ew roj. Ev bûn yanî sedema herî mezin ya mabûna ma xweşbûna binxetê ji min re ev bû zanî. Yanî bajar wek Qamişlo belkî bi xwe rewşa wê ya hewayê belkî gelekî germ bî lê germbûna dî a di navbera hevalê min di navbera me de hevalê min yê helbestê Ew ew germahiya wê nake bêhtir e û şêrîntir e û naziktir e ji. Xortên ciwan nifşên û bi pê mijûl dibûn. Yanî Lê min nifşek ji wan dî ji xwe. Erê ew ew bûn hevalên me belkî deh 12 heb bûn yanî. Gelekî gelekî şêrîn bûn, gelekî nazik bûn. Ez Binxetê, ez Qamişlo, ez ez bi wan nas dikim zanî. Belê belê yanî bi dilê te bû rewş. Em wilo bibêjin. Belê. Ka were. Ka were, ji min ji te re dibêjim Hekîm. Ka were da ku te bibînim. Ka were da ku te bibînim. Bila, bila tu rewrewk û ser av bî. Bila tu esmanekî bêtav bî. Bila, bila tu buhar bî, bê xunav bî. Ka were da ku te bibînim. Ka were da ku te bibînim. Bila evîna te tijî pirs bin. Bila bajarên te tijî pirs bin. Bila êşên te bê û girs bin. Ka were, ka were da ku te bibînim. Ka were da ku te bibînim. Bila axîna min. Nalîna min bi te xweş be. Bila axîna min, bila nalîna min bi te xweş be. Bila bi mirina min dilê te şa û geş be. Bila bi mirina min dilê te şa û geş be. Ka were da ku te bibînim û bila û bila pirtûka te spî Û rûyê gotinan reş be, bi tenê ka were da ku te bibînim. Belê, ev jî Şêro wext ji xwe ji kîsî me dir hayê te ji te hebû. Ev bername jî ji xwe bernama zindî a te yî, a te bi xwe yî yanî. Yanî a niha em ê dîsa li helbestê guhdarî bikin. Lê ez bawer im, ez bawer im me behsa stranek din jî kiribûne. Ew kîjan bû ew? Ji derveyî a Kobanê. Erê Stranek din hebû. Roj Baş Kurdistan heye erê. Roj Baş Kurdistan. Em karin wê jî piştî helbestê. He? Ka pêşê min helbestê wilo em hinkî giraniyê bidinê. De baş. Piştre em ê îca ji xwe wa hekîmo ji tenişta te yî nexema te yî. Na hekîm vir bê em karin. Tamam. Saeta bêj. Fermo. Ew çi ye we? Navê helbestê razên min. Şêro mesela nav yanî kînga tu navê helbestê datîne berî wê piştî wê? Carna jê hinek hebûn niha jî berî bername dest pê bike hinek hebûn bê nav bûn zanî. Bûye weke nizanim Yani bê nav bê dirsim sedem çê bibin yani zanî. Yani bê nav nizanim çawa çê dibê. Tamam. Pencereyê Pencereyê vekirî bihêle Min vegirtî bihêle Pencereyê vekirî bihêle Min vegirtî bihêle Da ku bîstekê xwe bibînim Hinavên xwe dicûm. Hinavên xwe dicûm ku tu tê bîra birînê dijenim. Balafir hingî nizm difirin milê min bi xwe re birin. Milê te xwe ragire qereçiyên serê min genimên dawî tînin. Xwe ragire, qereçiyên serê min genimên dawî jî tînin. Xwe ragire dikim ku bêm. Destên xwe ji hemî tiştan şûna destên hemî mirovan dişom. Li dilovaniya qemûşkên xwe û salên gij polî poşman vedigerim. Heye ku maç bi maç xwe gêj bikim. Û di deşta te de nêzî mirinê bibim her şev. Spas. Gelekî gelekî spas. Mesela em bibêjin aniha îca tiştekî nû derbasî ji xwe serxetê bûye. Em bibêjin dûrketin. Yanî dûrketin jî îca dibe em bêjin yanî wek hoker yan jî em bêjin regezekî nû di jiyanê de. Zaroktî, bajar, te behsa hevala kir, rabûn, rûniştin. Îca ji derveyî em bibêjin îca dê û bav û bira û xuh û wana îca deyin alîkî din ji xwe ya. Di di wir de, di mesela bêrîkirinê de, dûrketinê de ne? Ew wek hest di baweriya te de hetanî kîjan re dê bikaribû danûstendinê bi helbestê re bike, xwe amade bike, bê tiştê tişt veger, hêdî hêdî biteqin, hêdî hêdî. Ji xwe di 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 yanî helbest divê di kêlîka wê de bê zeftkirin û kêlîka wê na jî tu nabijêrî. Divê tu zaf dikê zanî. Ev mesela dûrketinê û kelandina hesta wî çaxî çawa tê? Ev hemû jî dibin werger divê jî bi qasî wê jî divê yek sûdê jî wergirê. Çi diriya helbestê de bê, çi diriya stranê de bê, bi çi şêweyî bê. Car carna yanî ez zanî bêhnvedana herî mezin ji xwe di wir de ye. Bê bêhna xwe ez di wir de dibirdim ne ne bi ti şêweyî dîn yanî. Helbest bi qasî ku ez sûdê jê werdigirim ew jî sûdê ji min werdigire. Em wilo danûstandek gelekî xweş. Şêro di mesela stranê de ew bi xwe em pêş navêna helbest û stran û di wir dibe rov çawa dikare peywendî muzîk jî ji xwe tevî ew jî alîkariyek din ê ji xwe tembûr û stranê. Di di helbestê de stran stran guh yanî stranê guhdar bike stran guhdarkirin wêna bandoreke gelekî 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 mezin min kir. Di stranê ji xwe ez ber bi helbestê vekişandim. Li stranê kurdî çaxiya min xwe tam guhdar dikir ew kasetên klasîk û stranbêjên wilo gotinên wan ê tîr û qelew wana bala min dikişand û ferhenga mezin ya min Şopa wan. Ya diya min bû bi rastî. Li her carê jî çaxê ku ez wilo pêrgî gotineke wilo ji min re biyan bû, ez pêrgî wê dihatim, yekser ez çûm cem diya xwe min jê re digot ka hela ev ev gotin ev çawa ye wateya wê ev çawa ye. Gotine wilo bi rastî jî gelekî min xweş û şêrîn bûn. Diya min ji min re bûbû wek lêvegerekê zanî. Û hêdî hêdî ev gotin jî di serê min de bi min re mezin dibûn. Gelekî kêfa min ji war dihate. Hê jî bêhtir jî ez bi strana jî min bêhtir guhdar kir û bala min dikişandin ev helbestvanê stranbêj jî pêş bû mezin. Digot ka hela va helbesta ji ku tînin? Min jî min digot qey ew dinivîsên. Paşê min digot Cigerxwîn heye û Seyday Melayê Cizîrî û ev şênê klasîkî gelekî mezin. Hêdî hêdî vê cî ez ez li hatim li wa geriyam û hêdî hêdî pirtûkexaneyeke min î biçûk çêbû û min min xwe nema dît îca ez têkiliyê bi gotinê re dikim. Tişkî gelekî xweş bû zanî. Gotin û muzîk jiyaneke din e. Ji xwe carna jî ez ji hevana xwe re dibêjim Kesên ku zarokê we heye filan bêvan strangotin bi xwe jî ez wek perwerdê dibînim. Yanî zarokên Kurd a erê li ber stran ez gelekî xwe bi şans dibînim ku ez ber stranê Mihemed Şêxo wan ez mezin bûme. Çi gelekî xweş e ji min re. Belê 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 bînerên hêja belkî me hinkî serê we gêj kir lê dîsa jî wayê jimarên telefonê. Pencereya Ronahî TV de hûn jî dikarin îca me bi xwe re gêj bikin bi hêviya ku dengê we, helbestên we, helbest belkî em her şevekê, her şeva hicranekê, her du heftiya carekê ji xwe bername zindiyê gelek ji xwe di riya telefona de min gelek nas kirin û gelek behre û em bêjin hewldanên pir xweş jî me guhdarî kirin û me bi hev re jî parve kirin. Dîsa jî ji mar ji xwe wa nivîsandîne ê ku bixwaz ji me re helbest ne gotin tiştekî wilo xweş em ji we jî guhdarî bikin wê ew jî em bêjin derfetek pir xweş be û ji bo wî bernameyê jî wê dolmendiyek be. Belê. Erê Şêro îca dê em bibêjin di mesela ana ana bi xwe helbest û stran gotin, stranbêjî. Ka ji Qamişlo telefonek me heye mê em ê bersivayî bidin çêtir e gelekî ser telefonê bimîne. Belê şev baş Qamişlo. Qamişlo şev baş. Şev baş ser çavên fermo. Revîn Revîn. Revîn. Revîn ser çava ka tê çi ji me re bixwîne. Revîn deng tê. Li ser şehîdê şaredariya bajarê Qamişlo ya ku yazdehê Adarê 2014 Pêk hatibû. Revîn dest pê bik heyran wext pir teng e yella fermo. Temam. Min mûma xwe vênexist. Sal 2014 yazdehê Adarê. Qamişloka rûmetê, çavkaniya jiyanê. Warê şehîdan û serhildanê ji gul û kulîlkan hatibû xemlandin. Rewş lê aram bû. Bêhna azadiyê ji buhara rengîn belav dibû. Kem hêdî hêdî xwe berdida li ser lêvan. Belê. Lê ji nişkê ve hatin kesên xwedê nenas, hov û gurên çolan yên têxwas. Hatin gul û qurîkê me kelmisandin. Dilê şad û buhara geş xemgîn kirin. Û qamişloka û qamişloka min ji xwînê sor kirin. Her sal wekî îro û di vê şevê de min dixwest mûmekê vêxim û ez pakrewanê duwazdehê Adarê li çerxa demêxim. Lê dengek hate min ji dûr. Ew deng dibû nih û deh, ew dikirin newalên kûr, digotin wateya mûmê êdî nema. Ev berhem ser ve derbas bûn sal û dema. Gava min dora xwe newî, li hewî dorê min bû qêrîn û girî. Hate min dengê Helebçe, digot min ez ê her du cana jê re bikim parçe. Lê dengê awaz rav û nazik bû, ji sira bayê buharê hûnik û xurtir bû. Cîhan digot ez im bûka saxê, ez ê vê xemê xwe kim ser bejn û balê. Hate min dengê Elaeddîn, digo ez im xwediyê tolhildan û kîn. Lê qîre qîra dengê Emîna, digo ev bo û xwedênanas li ber min kîna. Mûsa bang dikir ji kezebê, Rê bidne min ev royê nîşana midê. Te hevserî hildida û li jor dimerî, got ez ê can ji duwazdehê Adarê re bikim diyarî. Xweş dihate min dengê Îbrahîm. Got ez ê bibim çeper û lat û hîn. Lê nalînek kûr serê sibehê dihat. Elî bû govan min jî can kire xelat. Rewşena can didirî, dikire hewar û nalî, digot min jî can kire mizgîn. Min keserek kûr kişand, hêsir bi hêsir çava barand û mûma xwe di destê xwe de şikand, yazdehê Adarê di dîroka xwe de pejirand. Revîn, Bes. Revîn gelekî spas heyran. Gelekî spas şev xweş. Erê erê. Erê Revîn, te te Helebçe anî bîra min ya te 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 şolê min jî bi xwe re xera kir. Belê, ciwan şev baş. Ciwan nebî xuyayî dixwe silavekê te bike, ez bawer dikim telefon hat birîn. Lê dîsa jî ema hesab bik te dengê hevdû ji xwe bihîst. Silavê min û Şêro jî gelekî gelekî em herdû ji te hemêz dikin ciwan. Û em gelkî jî bêriya we dikin. Belê gernas şev baş. Gernasê min şev baş. Şam. Gernas. Belê belê ez bi te re. Şev baş Rehîm. Belê ez bi te re me. Gernas şev baş. Wela Xwedê ji te razî be. Ka bêj Rehîm tê çi ji me re bêj. Helbestek li ser Kobanê nivîsandiye. Belê Girnas, em ê guhdarî bikin heyran. Fermo bes bila ne dirêj be heyran, wextê me hinkî teng e. Belê, belê. De fermo. Li Rojhilata Navîn. Li welatê me mozîn va Şengal dike qêrîn. Qey Helebça dilbirîn. Gernas, Gernas li bendî dengê xwe nemî bixwînê te tu bixwîn. Teror hate Kobanê. Ew faşist in vî zemanî. Gernas, Gernas, Gernas. Belê. Gernas, Gernas. Gernas ez he. Gernas dengê min tê te? Belê, belê deng Min tê. got dev ji televîzyonê ber tu berdewam bixwîn li xwe guhdarî neke û li televîzyonê ji temaşe neke qurban. Fermo. Belê, belê, belê ez te re me, belê. Berdewam bik, berdewam bik nesekin. Va beraz û şêrewanî rabûne bi mêranî. Mîkrobên ji cîhanê civîn dora Kobanê, Şengal û her bajarek. hemû dilên Kurdistanê. Li Sirûcê şer giran e, topê dijmin lê baran e. Li mêja cejnê qurban e, çêrên me dibin qurban e. Ev kela demdemê, pîroz e ava zemzemê. Merdin em li her demê, şerefname dide me. Destan ev e destan e, îro li Kurdistan e, destana berxwedan e li Bakur û Kûban e. Xaneqîn bihîst ta Efrîn, Kurd nû rabin raperîn. Amed bihîst gelo Hewlêr, Kurd nû rabin hem wek çêr. Helebçe em kirin yek, wa xweşmêrên çav belek. Van çete bi top û çek. Êdî bes e em tek bi tek. Li me îro bû qeder êrîşa hovan û ker. Cîhan maye lal û ker lewro mete ev ceng û şer. Bi xwîn jîn dibe gulistan. Her nifş hîn dibe berxwedan. Gur û kuftar û rovî bê xaka me bo we goristan. Welatê me yek govde ye nexşa rengê debancê ye. Dikoje 100,000 çete ye lew em ji te û tu ji me ye. Vietnam, Vietnam, Stalingrad, Xezza, Bor Seîd giş birêz dişînin silav ey berêz Kuban sertaca mîranî dişînin silav ey berêz Kuban sertaca şahanî. Li Arînê, li Arînê em arîne. Ev 40 milyon Kobanî ne. Gernas. Konê Yunan kela Rojhilatê Kurdistan. Belê. Belê, belê. Belê çend milyon Kobanî ne bela li wê de bê. Gelekî spas bo beşdarbûna te jî. Gelekî gelekî spas Rihêm. Xalid Memo ji Dirbêsiyê fermo. Şev baş Xalid. Baştir be xweştir be. Fermo Xalid tê çi ji me re bêje? Roja 28 Adarê roja fermandar û qehremanê mezin Heval Egîd Xwedê gula yekemîn li dest pê kir û berda sînga dijminê har û dîn. Ez Heval Egîd û hemû şehîdê şoreşa me azadiyê bi bîr tînim û bejna xwe li ber wan ditewînim. Ji bo bîranîna heval Egîd, qehreman û fermandarê mezin, ez vê helbestê Diyarî YPK'ê dikim. Diyarî YPK'ê dikim. Diyarî girinayên serê çiyayê Kurdistanê dikim. Xalid fermo helbestê bixwî heyran de berî wext xelas bi. Guher derman û hêvî ne. Ceger hesin û poçî ne. Şopê dibin vegernîne. Kar û xebata ew dikin. Ceng û şoreşa vedikin bi hiş û raman û zanîne. Li welat û milet xwedî ne. Yan kuştî ne yan girtî ne. Hev Kurdistan ew jî ne. Tev himmet û hîm û hêz in. Tiving û şûrê dirêj in. Çare nîne bi ser ketîne. Belê. Dilop dilopê xwînê didin. Agir ji agir vedixin, karê wan derba li dijmin dixin. Roj ji rojê geştir dibin, mafan bi destan derdixin, hin bi hin alê radikin. Desta rêdozê digerînin, pêş de gavê mezin diçin. Jiyan jiyan, mirin mirin çi ye lo? Dengek tê ji bakuran, dibê kanî ka Kurdistan. Mirin kuştin kirin jiyan, mirin mirin çi ye? Dengek tê ji Îmralî, dibê kanî ka Kurdistan. Gel rakirî li ser piyan, li ber xwe didin bi serhildan. Agir û ban e, pêt û volkan. Belê. Felek dibe bi di. Xalid gelekî spas, gelekî spas, gelekî spas. Ji xwe îro jî salvegera şehîdketina qehremanê mezin yê xwîna mezin û xewna mezin a Egîd e. Lê ez recayê ji we dikim pir dirêj nekin çimkî telefon pey telefonê tên û bawer ji Hisiça şev baş. Şev baş Xalê Ehmed, silav û rêz bo te û mêvanê te. Silav û rêz ya dengê te ne xerîb hatê bê qeym dengê te kirî li cîkî yan dişibihê hinka. Ê wela dibe. De fermo ka tu çi me bêje. Ez heftiya lehinga li gelê Kurdistan û hemû gelên azadxwaz pîroz dikim û kurte helbestekê ez diyarî şehîdên Newrozê hesekê bikim nazê kin bibêjim. Wa bi dest dizê dîrokê dîsa bo me xwîn rijî. Çend ciwan û jin û zarok di nav xwînê de vizî. Dem dixwaze ger tu yek be da bi şehnazî bijî. Bes ji him bêzê dayêkan gul û çîçek bên dizî. Rengê xwîna gişa sor e bibne yek dil û mejî. Bes bi tepa li çogaxin bi hawar ax û xwezî. Ji axîn û kul û derda li me ceger birijî. Berxwedan ew parastin e ne birin bisk û kezî. Her li ber derba neyar in azadxwaz ez û tu jî. Lê li vîna me li kumî ew hov ket û lerizî. Sond bi şîrê ji pêsîrê dayikan hate mijî. Sond bi vê xwîn û bi xakê ew neyar wê bibezî. Gelek spas. Bêwar Bawer gelekî gelekî spas. Silava bi û heyanî carek din qurban. Yella şev xweş. Rohat Rohat şev baş. Rohat Bereye, Qamişlo. Ser çava Rohat ka fermo. Spasiya we dikim ji bo vî bernamcî û bi xêrhatina mêvanê te jî dikim. Gelekî spas sax bi Rebbî. Û gelekî û gelekî spas ji Hekîmo jî re ji bo va awazên wî nî xweş. Erê Hekîmo îro hemdo stira ji xwe. Ka tê çi ji me re bêje? Biborîne ez ê ji. Biborîne ez ê ji dû rêka te yî bêdawî vegerim û ji deriya evîna te yî bêbinî derkevim. Wêneyan ko min neqişandibû li ber pêlên xemsariya te çûn û rêka ku min dişopand di çolistana neguhdariya te de winda bûn. Biborîne tu nema vedengê dengê awazê min î. Di şevên reş û tarî de tu nema aramxweşê min î. Biborîne, tu nema sirûşa helbestê min î û hêviya paşerojê min î. Heger şev neba, wê çi wate ji rojê re heba û heger dûrbûna te neba, wê çi wate ji dîtina te re heba. Ez ê vegerim û bibim penamberik di nav bîranînê xwe de bigerim, gelo ye, heye ez bibînim kêlîkekê bibê kaniyek ji destpêka jiyaneke min. Spas ji we re. Rohat gelekî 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 spas. Wekîlê silava Marûf Batman merheba şev baş. Merheba şev baş silav û rêz. Silav û rêz ser çavê ka fermo bêj wextê me hema ha ber dawî diçe. Belê. Ez bi germahî silavê xwe ji vir û heta wê derê ji we re dişînim. Spas, gelekî spas. Bi rastî, bi rastî ez pir kêfxweş im, ez pir heyecanî me ji ber ku gelekî cara ez geriya me, min nikaribû ez bigihîjim we. Lê vay ez dikarim bêjim herhalde şans li cem me bû vê carê. Min helbestek ji bo Kobanê çê kiriye ez dixwazim. Merv em guhdarî bikin bes hema em bêjin heger dirêj bijî hinekî jê bixwîne tişt nabe. Na na kurt e. Na fermo, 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 fermo. Di vê kobana min, kobana rengîn, îro her du çavê min ji bo te digirîn. Cerg û dilê min tev bûne birîn. Lê me mizgîn li te îro wa navê te tê nivsandin bi tîpê zêrîn. Kobana min, kobana bargiran, îro li ser serê te bûye mij û moran. Li ser sînga te bûye ceng û talan. Ma êdî nebese zilm û zora bi deha salan. Kovana min, kovana rengîn, ez bimirim ji evîna te re, li ser sînga te ceng û şer e, ji dûr ve çavê min li te digere, dest ji te ber nadim da ku serî di riya te de here, kovana min. Kovana min, kovana rengîn, xemla Kurdistanê, ji bo te dimirim vê zivistanê. Bera laşê min bimîne li ber berf û baranê, bera li ser min bicivin xelkê cîhanê da ku zanibin ez dimirim ji bo Kurdistanê. Belê. Belê Maruf, gelekî spas wekîlê silava ji vir hetanî Batmanê. Belê hêvî şev baş Elmanya şev baş. Şev baş. Hêvî tu çawa yî? Hêvî? Şev baş. Şev baş ser çava. Ka tê çi ji me re bêje? Ez baş im. Ez Ez ê şe'rekî pêşkeş kim ji bo we. Gelekî spas. Televîzyonê televîzyonê guhdarî neke de cî dibixwîn. Fermo. Temam. Temam. Yadê min dil ketiye, min hez bi lê kiriye, hezkirin pir zehmet e, min vê emrê li biriye, çavê şam xem berê, daxwaz ya min dê werê, di nav darê Qamişlo cefkê ji lê lê werê. Belê belê hêvî gelekî spas gelekî spas wekîlê silava li gişa bikê dora xwe. Belê Zehra Kobanî fermo. Şev baş hevalno gelek silav û rêz. Ka Zehra tê çi ji me re bêjî? Sax bê ez gelek silav û rêzê xwe li we dikim û ez silavê xwe ji hem ji Kobanê hemiya re rê dikim û bi taybet ji Koma Botan re endamekî Koma Botan îro nexweş e ez zanim bi navê Tîmaf Kobanê ez şîfayê jê re dixwazim gelek silavê min jî Jî re hene. Gelekî spas ji bo te jî û nexweş çawa nexweş e? Zêde hinekî nexweş ez belê. Min anekî. Nexweşiya nexweşî yan birîndar yan tiştekî wisa? Wisa ye. Endamê koma bo te ne belê. Belê belê. Gelekî spas silavê te jî gîhan û hêviyên te jî tê tiştekî din ji ber bêjî? Belê belê zaten min jî îro hevala gişkî li ser Kobanê hazir kirin min jî ser Kobanê hazir kiribû. Zara heyran bira kin bi heta ji te bê fermo. Kurt e pir kurt e. Fermo yal fermo em guhdarî bikin. Temam. Kobanî warê min e warê bav û kalê min e roniya her du çavê min e îro ez fedayê wê me. Keç û xortin dil bi eşq in bi çek û rext in dev li ken in. Bi tek û şer in, bi tek û şîn in, li hemberî top û tifinga ew leheng in. Kobanî warê min e, dayika baz û egîtan e, dayika Sadiq û Şîlanan e, ti carî natirsin ji roviyan e. Roviyên xwe dikin wek gurên devbixwîn, xwe dikin rêza ol û dîn, nabêjin em rûreş in ji ol û dîn. Kobanî xwedî romet e. Kurdistanî Kurd in Kurdistanî ne em hemî yek in Kobanî warê min e warê şêr û baz û egîtan e Tu binivîse dîrok rêça nemiran bê dawî ne Kobanî û Rojava li piştî te ne Tenê pînosa te bila şiyar be dîrok tu birêse ez jî Zehra Kobanî bi te re me. Dîrok û Kobanî û şoreş şiyar in. Belê. Spas dikim heval, Belê şev Zehra baş, wekîlê silav û silava rêz. ser sera ser çava. Eger wilo berdewam be wela xuya em stranê guhdarî nakin. Lê xwe hazir bikin ji ber berî wext divê em wê stranê bêjin. A Şingalê bû yan yek du bû? Kîjan? Na. Belê. Adin çi bû? Min min ji bîr kiribû ev stran kîjan. Kîjan Apê gotiye? te bêyî. Kîjan Apê me gotiye ne ji kîjan Elmanya. Me vê gotiye? telefonê jî bigirin û jê pê bimê dest bi stranê bikin. Apo şev baş, êvar baş, dem baş ez çi bêjim nizanim. Şev baş. Ser serê min, ser çavê min. Ka fermo bêj. Ez dixwa helbestekî piçûk heye ez dixwazim bêjim. Fermo, fermo em guhdarî bikin. Ser serê min apê min e ji Elmanya. Jiyana min tim bi şînê. Birîna min derman nînê. Çi bikim îro bêxwedî me. Li welatê dûr dimînim. Li xwe guhdarî nek bixwîn bixwîn berdewam nek televîzyon dev ji televîzyonê berde. Erdoganê derewînê li ser erdê me dimîne. Gazî dikim Rebbê jorîn xêrê ji canê xwe nebîne. Nima baş e apê mele gelekî spas şev xweş gelekî spas xêrê ji canê xwe nebîne Rebê jorîn dibêjî gazî gazî çar deqê me mane Şêro ka em guhdarî bikin stranê divê em wê stranê bêjin nehiştin xuyayî pir ji te hez dikin vê bernameyê de ji yek telefonayê gelek telefon man jî lê dîsa jî çû fermo. Tişê gelekî xweş e yanî. Ew çi bû ew? Kîjan? Strana a Tiyana bigota. Navê wê Rojbaş Kurdistan. Rojbaş Kurdistan fermo. Roj baş Kurdistan, roj baş Kurdistan, roj baş Kurdistan, roj baş Kurdistan, Bakur û Başûr, Rojhilat û Rojava, ay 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 ay, ay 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 ay, ay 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 ay, Kurdistan, ay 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 ay, ay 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 ay, ay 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 ay, Kurdistan. Dîsa gazî para me ye, serê çiyan birçî û tazî. Dîsa hawar para me ye, serê çiyan birçî û tazî. Ay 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 ay, ay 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 ay, ay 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 ay, Kurdistan. Ay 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 ay, ay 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 ay, ay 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 ay, Kurdistan. Dîsa çavsor li me vebûn, Neviyên rojê cenga jînê. Dîsa çavsor li me vebûn, Neviyên rojê cenga jînê. Ay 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 ay, ay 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 ay, ay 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 ay, Kurdistan. Ay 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 ay, ay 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 ay, ay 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 ay, Kurdistan. Deng xweş, gelekî spas Şêro ji bo wî hatina te. Westana te û bi hêviya ji xwe gelek carê dijî gel sax man. Em ê her tiştê xwe û derd û kulê xwe ji hev dûr bêjin. Bêguman. Hekîmo ji bo te jî spas beşdarbûna te û alîkariya te jî her gav. Spas ji bo we jî bîner û temaşevanên hêja. Heta mijarek din em hev bibînin. Hêviya silametiyê, xêr û xweşiyê û bi hêviya jiyaneke serkeftî. Bi navê xwe, bi navê helbestvan û hunermendê me ye Şêro Dalînî, bi navê hunermend Hekîmo, spasiyên germ, germ, germ bi xatirê we. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.